جناب نانوچیان رادیو دنگ گلدن باشگودارین هیجا ایران هیجات مه 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 امنو چند نواروجه ده پیشکش بکن دم آزادی ربراپویه لدیجی کمپلوی گلن لباکروشات سوریه داکتن قادان لباجار و باجارو کن هرما باکروشات سوریه بازاران کس جبو شهر مزار کنا کمپلوی ناو نتوینه جوت ما 1998 تجربه برابطلوی جلان داکت قادان مشاج باجار تل براکه جی چارخریا باجر یا لحسه که جی چارخریا سینول که یا لدربسیه جی چارخریا زوین یا تل تمره ببشتاریا شینین زرگانه جناو راست باجر مشال هوله جی پیشی آوایا پیده یا شان جیب بشتاریا شینین ایریشا و مرگدهی جناو راستش داده مشا آموده جی پیشیا چارخریا جنا آزاد دست بکر هر وان مشا گرگلگی جی چارخریا شید خبات یا تلتحمسه جی پیشیا آوایا میسا باجار تلحمسه مشا دیری که جی قادا آزادی مشا تربس بیجی جی پیشیا بنزین خانی شادی و یقامش لوی جی پیشیا چارخریا سونی دست بکر لباجار طبقه جی بشتاریا به هزاران شینین باجر و گندوارین وی مشا شرمزار کنا کمپلان هجوت می دست بکر گله هرم به همو پیکاتین وی ین کرد عرب سوریان آسور و ترکمن به بلند کرنا وینین ریبر عبدالله öcalan و پارتیین سیاسی ریخستنجن و جوانان و سازین سیویل بشتاری مشیبون دمشانده duruşmayı şermezar kina komple و داخواز آزادی فیزیکی ریبر اپو تیم برس کرن DPP و تیجا مانیفستوی جواکا دموکراتیک کمپلو پوچ کر پارتی هرمن دموکراتیک DPP و تفگرا جنرال آزاد تیجا سال بگرا 27 هفته مین آ کمپلر ناو نتویده دا خویانک دا کمپلر ناو نتوی شرمسار کرن DPP و ها گوت ام بانک رایگشیا کردستان ترکیه و ناو نتویده کین کو پشگیری بدن بانک آشتو جواکا دموکراتیکا برز öcalan her vaha takku برز öcalan ne berdan ve ruşlata navin آشتو آرامی که ماینده پک نه ev یک راسته که دیروکی تیجایجی و ها گود آرمانجا کمپلیت نکرنا هیویا آزادیا گلکی بو برخودانا به پیشنگ دیا جنان هاتم شاندن اف پلان تیک بر ریا هری به باندور آپوچ کرنا آرمانجن کمپلی مانیفستوی جواکا دموکراتیکه حتی کو ام خو بگینن آرمانجا خویا ریبرتیا آزاد و جنا آزاد جواکا آزاد امتی کوشنا خو بلند بکن ji tevdeme da xuyalene he jotme he tevgera jivaka demokratik tevdem tekildari salvegera komple nav neteviyane he jotme da xuyani ekda da xuyani bi virengi emweke tevgera jivaka demokratik tevdem komple ne he jotme 1998 bütündü şermezar diken emme bi fikir u felseferi berapo bi vina gele xwe hatta pekarna azadiya fizikari berapo tekoşina xwe berdavam biken em bank raya gişti gele xwe u saziye nav netevi diken hünji rastiyare berapo baş tzanın ku iru buye heviya hemu gelan fikir u felsefe avi jibu krizin ruşlata navin u Kurdistan bu yeriya çare seriya demokratik banka açtı civaka demokratik diyari gele Kürt Türk ruşlata navin dike levma hün baş tzanın ku ciheri beröcalan ne zindan cihe komploger u faşizma Türkiye Aldar Halil Gut rewşa girti yare berapo nişane domandına kompleye endame deste serukatiya peyde Aldar Halil bu muhabesta salvegera kompleye nav neteviyali dicre berapo tecitali imrali u mafi heviye dej an hayır ahivi gut lehereme guhertiler mezin çedeben لوما هر نچار لگوری وان گشدانن نزیکاتیه که نشان بده مخابن دولت ترک وک هر دمه لپای حسابن تنگه او دخوازه همو گوهرتن وککو او دخوازن پیگوره لترکیه پرسکرکا هری مزم پرسکرکا کرده و اگر وی پرسکرکه دجواکا دموکراتیک چارسر نکه ویرانن مزم ببه Aldar Halil anizman ku pevajiya kure berapodaya dest pekirin لخیرا ترکیه او گوت هگر دلدارین ولات خونه دویسه
serokapo gotari bikin. Paradigmaya rêberapo hem pirsgirêkan çareser dike û rê li ber Tirkiyeyê vedike. Li mixabin em dibînin ku nêzîkatiyên hinsazî û raydarên Tirkiyeyê ne li gurî vê ciddiyetê ne û rê nadin ku proje bi rehmetî bimeşe. Çawa çêdibe ku rêberê ku çareseriya pirsgirêka Kurdaya dest pê kirin, serok gel ku Partiya 5 salî têkoşîn kiriye fesî kir û hîna di girtîgehê de bêgirtin ev nabe. Divê bi rengeke cidî nêzik bibin û demil dest azadiya fîzîkiya serokapô pêk were. Erê komplo dewam dike lê ne gihîşt armanca xwe mixabin aloziya li herêmê jî dewam dike. Ji bo ev alozî bi giştî ji holê rabe şertê sereke azadiya rêber apoye. Dayikên aştiyê ku şahîdê kompleyê bûne rojeke reş bû endamên înisiyatîfa dayikên aştiyê nêrên xwe yên derbarê komplo nêrînên xwe yên derbarê kompleya nav netewê danîn ziman. Dayika Feleknaz Karabaş wiha dibêje di sala 1994 de li navçeya Bitlisxizanê gundê me hate şewitandin û em jî hatin İstanbulê. Dema komployê de me êşeke mezin kişand. Li kolanên İstanbulê xwe pêşandan hebûn me sê rojan tiştek nexwar. Em îro jî vê êşe dikşînin. Lê îro rêbertî bûye pêşengê aşîtiyê û divê em hemû ji bo aşiyê têkoşînê bikin. Ji ber ku aşitî rûmeteke mezin e min sê zarokên xwe di têkoşînê de winda kirin lê dîsa em dibêjin aşitî. Dayika Sabiha Bozan jî wiha dibêje her kesî digot her tişt qediya û rojek pir giran û tarî bû. Lê berxwedan ciwanên Kurd rewş guherandin. Eger ciwan pêdek bimîne ev zalim wî eger ciwan pêdeng bimînin nabe. Em dayîk her sal divê rojê de tarî de cilên reş li xwe dikin û rojî dikirin. Sabiha Bozan balkişan ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk û got Bahçeli got mafê hêviyê. Lê bele Erdoğan hîna ji gavên qelstavê je. Em bank li ser û Komar Erdoğan dikin bila ji aştiyê netirse. Divê Kurd û Türk wek hev û azad bijîn. Dayika aştiyê Fatma Yılmaz jî dibêje em li her derê li piştê rêberê xwe ne. Me berdelên giran daye dîsa jî aştiyê dixwazin. Dayika aştiyê Güler Buğday jî dibêje roja ku rêbertî dîl girtin cîhan li me tarî bû û me got êdî her tişt bi dawî bûye. Lê rêbertî û tevgera azadiya Kurd komplo pûç kirin. Îro jî pêvajoya aştî û civaka demokratîk dane dest pê kirin. Jin ve ji bo azadiya fîzîkiya rêbera Poda Kevin Qadan berdevke TJK'ye Ayten Kaplan derbarê çalakên ku ew ê li dar bixin de agahî da. Îsal em ê bi daxwaza azadiya fîzîkî rêber Apo pêkarina mafê hêviyê meşan dar bixin. Banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Apo deriyeke nû ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd rêbazên demokratîk vedike. Em bank li hemû gelê xwe bi taybetî li jinan dikin ku komployê şermezar bikin û xwedî li rêber Apo derbikevin. Hevserukatiya konseyre ve berakeceke derbarê salvegera dehan a komkujiya garê de daxuyaniyê koşan. Keceke de şahsê şehîdên komkujiyê de hemû şehîdên doza azadî û demokrasî bi bîraniyê got di êrişa dihê cotmeha 2015 de zêdetirî 100 welatî şehîd bûn. Em vê komkujiya nemardane ya li dijî îdala gelan a xuşk û biratiyê jiyana hevpar û demokratîk şermezar dikin. KCK destşan kir ku komkujî dibin çavdêriya dewletê de pêk hatiye û ev peyam da. Tevî 10 sal di ser re derbas bûn hê jî bi hemû aliyên xwe nehatiye ronîkirin. Ev yek rola dewletê û desthilatdariyê ya di komkujiyê de nîşan dide. Wek gelek komkujiyên din divê de jî Daeş hat bikaranîn. Bu komkujiyê li Tirkiye hemû qadên demokratîk hatin tenkirin û azadî hat sînûrdar kirin. Di ser de dijî gelê Kurd û hêzên demokrasiyê şerekî qirêj û taybet hat meşandin. Hevserokatiya konseyre ve bera KCK işaret bi têkoşîna li dijî van êrîşan kir û wiha got.
Gelin me divan 10 salan de berdelen giranda lebele devji tek koşuna demokrasi azadi u aşte yaku hesti şehidin dehi jot mehebu bernedan dencama ve tek koşuna de pevajı aşte bu civaka demokratik bir inisiyatifa rebera pudes pekir armanca pevajı pekarna xavun u xayalin şehidane jiber ve kedi ve gelin me bu serkeftina pevajıya bu avaya ke çalak dinava tek koşuna de cihwa bigiran. Fermandarı HPG Murat Karayılan Qala Endamı Komiteye Navendiya PKK u Konsey Fermandarı HPG Şivan Cilogever Ekuşaltı Haziran 2023 Lermin parasını yen medyayı değişen devleta Türk'te şehit bu bir ani. Karayılan diyar kerku şehit Şivan Geverdi tek oşina xoyasu yek salanda her parçayın Kurdistan'ı şer kiriye fedakariye mezin rabart kiriye ji dersime haya amede ji kobanı haya şengali u berxodan azapı gerek berxodan ande broleke diruki rabuye. Karayılan destşan kerku şehit Şivan Geverdi tevaya jiyana xoşoreşkeriye de 5-6 caran birindar buye le ticari devji tek oşine bernedaye u bank ligele gevere kerku dve xwedili vi şervane biverek derbikevin. آنها از بیشتر بلکی پر کس نو ببیشه وقت تزانبون برخدان کوبانی برخدان که دیروکیه یعنی هم به نوع توایی گله کرد و نوع تفگر آمه لور لهمبری داعش شرکی اراده هاته مشاندن و شرکی پر حالی خواهی دیروکیه براستی لور دا داعش هاتش کناندن داعش جی قوتی خواه چاقه زیده بو سردم آخوی هری بلند بو و پر کسی خوی وسا خواه کجر چه کرده بود ایرش سر ایرشید کردن تکنیکا دست ارتشی عراق دا موسول همه جوان گرفته بود تکنیکا دست ارتشی سوریه دا رقای همه دست وان گرفته بود وی تکنیکی ها تسر کوبانی شرکی دجوار و مزن چه بود دوی شری دا زعفر ها تا گرفتن و اکی تیزن باشه ایک وقت او زعفر ها تی گرفتن شر قردینه دکر کی بود حوال شوان جیلو چاقه لکوبانی کوردینا شهر انگو فرماندار یک گشتی بود راست نبتنه بود اکیبک بود بگما یعنی مصابه را عود کردن اما یک کوردینات مشا حوال شوان بود او چاقه وکا پرسکریک که تاکتیکی یا جمع نبین پرسکریک نقاش تاکتیک و مسئله اقناع چه بود یعنی هفته اقناع کردن مثلا یعنی تو ریبازین گریلا دوی بمشینی نه واسا سینگ شر جپه ده باجیر دا نه هاویردور دا دوی ریبازین گریلا بین مشاندن دوی دا نقاش بود و نقاشان دا واسا وقتی تخواستن انجام ندهاد گرتن به تکنیک و به نفساند اشتوی چاقه حوال شوان چوز تف قوته کی شو جبو که اب مثلا در حقی رباس و تاکتیک دا ته نقاش کردن چهار سر ببه و ساوچو گرانی اک چه بو یعنی همه حوال کتن میرته و وی هاوی او زعفرا لکوبانی پیکار یعنی و قهرمان بناون مثلا قل جا کی رپورتاجک نکر قل جا کی بحث نکر که ما کوبانی چاوا رزگار کرد یه چای خوردی نه او HTK Meclisa Suriye Demokratik la Avrupa'ya hevditinin diplomatik dimeşine. Heyeta Meclisa Suriye Demokratik la Avrupa'ya hevditinin xoyen diplomatik de domine. Heyete haftiya buhuri li bajar İngilistan'e li Liverpool'e tevli konferansa salane ya partiya karker İngilistan'e bu. Li konferansa biseruk vezir İngilistan'e Keir Starmer reji hevditine kir. Tekilari naveruka hevditine endame heyeta mesede Hasan Muhammed Ali jiroj
rojname yeni özgür politikaya rakibi. Hasan Muhammed Ali dibêje me de hevdîtinê de têkildarî pêvajoya lêgerina çarêseriya siyasî ya li Sûriyê gotûbêj kir. Me xwest İngilîstan destekê bide diyaloga navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta demgiya Şamê. Di wê hevdîtinê de me nameya fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî ku ji birêz Smar re nivîsandibû radestî wî kir. Hasan Muhammed Ali derbarê naveroka nameyê de jî van agahiyan dide. Mazlûm Abdî di nameya xwe de li ser sê xususan disekine. Müzakereyên bi Şamê re ku gelek caran tên talûk kirin. Daxwaza rêveberiyeke navendî ev nayê wateya parçekirina Sûriye û li cîhanê jî mînakê xwe hene. Entegrasyon wê Qesedê çekên xwe dênayîne û teslîm neke li birêxistinbûna xwe dikare entegreyê artêşa Sûriye bibe. Hasan Mahmud Ali dibêje me ji starman re ev peyam ragihand û em dixwazin İngilîstan baweheke çêker destekê bide lêgera çarêseriya siyasî ya li Sûriyeyê. İsrail û Hamasê li ser agiribestê lihevkirin di çarçoya plana aştiya mayînde ya herêmê ya serokê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump de hat kirin. Tê texmînkirin ku yekem qonaxa lihevkirinê serbestberdana dîlgirtiyên di dest Hamasê de û vekişîna artêşa İsrailê ya ji Xezayê ya beş bi beş e. Li gorî çavkariyê nêzîkî pêvajoyê alîgir piştî müzakereyên 4 rojan ve roja pênşemê ango îro li Misrê lihevkirinê îmze bikin. Li gel devletên Yekbûyî Amerîkayê gelek aktörên nav netewê jî beşdarî hevdîtinê bûn. Hê saeta ku agiribest bikeve meriyetê nehatiye diyar kirin. Di vê naberê de rayedarên parastina sivîlan a Xezayê ragihandin ku sihara roja pênşemê İsrailê bombebarandinên xwe yên li herêmê domandiye. Li gorî ku agahiyên Qeterê lihevkirin hemû mekanîzma û serrastkirinên têkildarî bi cîhanîna agiribestê di nava xwe de dihewîne. Tê payîn ku li gel îmzekirina agiribestê wê şer û pevçûn bisekine. Hamas wê ji 47 dîlên di destê xwe de digire, bîstan di carekê de serbest berde. Li hemberî vê yekê İsraîl jî wê nêzîkî 2000 girtîn Filîstînî serbest berde. Ji van 250 kesên cezayê müebbetê hatine birîn û 1700 kes jî ji kesên ku ji heftê cotmeha 2023 ve girtîne pêktê. Tê plankirin ku pevguhertin di nava 72 saatên piştî îmzekirina lihevkirinê pêk were. Her wiha wê destûr weredayên ku di tevaya 5 rojên ewil ên agiribestê de her roj herîkêm 400 kamyonên alîkariya mirovî bikevin Xezayê, tê payîn ku ev hejmar di rojên pêş de zêdetir bibe. Li gora agiribestê wê sivîlên ku aliyê başûr ji cih û warên xwe bûne vegerin bajarê Xezayê û bakurê wê. Lêbele artêşa İsraîlê ji gel xwest ku vê gavê venegerin van herêman. Parastina sivîlan a Xezayê piştî eşkerekirina lihevkirina agiribestê dazanin ku İsraîlê hin herêmên Xezayê bombabaran kirine. Rayedarên saziyê ragihandin ku bi taybetî li bajarê Xezayê êrişên hawayî yên dijwar pêk hatine. Belê godan jemenû çênî rûj pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.